Birayê min ji xwe şehîd bûne wî kete 23 de û 23 salî qedan û emrê wî jî 18 salî bû. Û exlaqê wî jî xweş bû. Ji xwe yê zarok bû keskî zerera wî nedabû keskî jî wela. Lê Xwedê nenasa li dora mala xwe nobet girtîn. Li ber mala xwe bûn ew jî wê şeva xêra û şêva Lêla Qedirê qey qismet û nesîbê wî nakê bû. Û negihabû ku kes jê aciz bibê. Û kurik û keçikî wî hebûn jî keçik bi çêl bû kurik jî hê bi rê ve neçû. Vêga jî wela hinek behsa wî dikin anî dibê zererayî nedabû keskî û anî te ewkayî nedabû keskî. Vêga jî hinek behsa wî dikin bi ewka wî nakên anî zehf baş bû zehf qenc bû. Qey qismet û nesîbê wî rojê wî hew qal dinyayê hebûn. Hevalî baş bûn nedigiha xerab e. Hevalî baş bûn Xwedê Teala berî dabû qenciyê û hevalî wî jî baş bûn. Wê salê de ji xwe hemî digiha hevala û qenc bûn baş bûn. Ela ew jî heta bi wan re nobet li ber wa digirt. Qey qismetî wî jî di wê rojê de bû. Ew jî baş bûn. Wela hevalî wî jî baş bûn ew jî baş bû. Nimêja eşayê bû, însan hemî çûbû tirawîhe. Û wa sala jî hingî reş bû, maşallah hingî baran bû, wê şevê jî zehf baran û ew ku heme melayê eşayê band da, piştî eşayê qey bi deh deqa wanêkê li hewşê wa nobet girt, li hewşê de şehîd kirin. Wela Quran jî xwendibû û kîtab jî dixwendin, ji xwe wê salê Zehf anî ew ka xwe kiribû ser dînê xwe de, ser Quranê de, ser kitêba de, kîtaba dixwendin ji xwe re. Ben Şehit Veysî'nin oğluyum. Babam bir buçuk yaşındayken şehit edildi. Onu görmemişim. O dönem 92 dönemlerinde şehit oldu işte. Hatırlamıyorum zaten küçüktüm, çok ufaktım. Babamı e, çok iyi anlatıyorlar işte zaten şehit edildiğinde 18 yaşındaymış. Hani kimseye kötülüğü dokunmamış. Öyle iyi olduğundan bahsediyorlar. Valla zaten o duyguyu görmedin işte. Daha 1,5 yaşındaydım zaten hiç hatırlamıyorum. Bizimkiler bahsediyor. Öyle hayal meyal de hatırlamıyorum. Şehîd Weysî şehîdê Leyletul Qedrî li ba Xweda tu pir bi qîmet û qedrî ku di şeva bi qîmetirê hezar şevî. Ev hediye û xelata mezin li te kirî. Şehîd Weysî şehîdê Leyletul Qedrî li ba Xweda tu pir bi qîmet û qedrî ku di şeva bi qîmet lê hezar şevî ev hediye û xelata mezin li te kirî. Ku di şeva bi qîmet lê hezar şevî ev hediye û xelata mezin li te kirî. Ey şehîdê ezîz besî te ye ji medha şehîd bûyî dirya camî û terewîha bi îzna Xweda wê xwîna te bibe fetha bajarê Batmanê temam seranserî bi îzna Xweda wê xwîna te bibe fetha bajarê Batmanê temam seranserî. Bi emelek hindik. Gelek mezin bêra Xweda kir qismetê te sed şukur jêra Şehîdî xêra mestirînê ji her xêra Te bixwîne xwe cennet ji Xweda kirî. Şehîdî xêra mestirînê ji her xêra Te bixwîne xwe cennet ji Xweda kirî. Ev xayîn deşqiyaneta xwe bernadin neyartiya xwe da kafir biînadin Heta Hizbullahî sutiyê wan hevadin Dünya li wan bikin weka şeva tarî Heta Hizbullahî sutiyê wan hevadin Dünya li wan bikin weka şeva tarî. Weysîma ew bejna wek tirha hinarê Ya ew rûyê te yî wek gula buharê Heye rojekî ji ber çavê me herê Şehîd ji me re.